Li van salên du mayê gilêj bûye serêşî bo hevwelatî û bajêrvaniyan. Bûye kêşe û berdewam gengeşe li ser tête kirin. Et niha jî di arêşeya gilêşî deverên Zox û Amêdiyê vegirtîne. Rêveberê Giştî yê Bajêrvaniya li Duhokê jî dibêjit, Ji meha hefta sala derbasbûyî û ta niha, hikûmetê hîç kûjmekê parê ji bo kompaniyê nemezaxtiye. Di beramber jî de kompaniyê karê xwe weko pêtivî encam nedaye. Taban arîşe hebûyne, bi rastî me ev newa proje bûyne û bûyne tenter û bi rêkarên yasayî bi rêka tenterekî geştîne hindek kompaniya. Li goreyî wê rêkarên yasayî û goreyî wê girêbestê em serederiyê gel keyn. Kêmasî hebûyne em hewlê berdewam dibin ewa kêmasiya çareser keyn. Bi rastî jî kompaniyê wekî pêdivî karê xwe cêbecê nekiriye. Bes me jî wek hikûmet wekî pêdivî me me nekiriye. Yanî heta nûke li disa xwe ez bo te bêjim li êkî heftê destkar bû heta nûke yek filis me bo serif nekiriye. Netîceyê xelelek hebû li wezaretê kema temîl bû çênekiribû. Berpirsê Pişka Jînge û Xizmetguzariya li Rêveberiya Giştî ya Bajêrvaniyan jî dibêjit, Arêşeya Gilêşî li sala 2014 ser hildaye, dema ku nêzîkî 600,000 kes awareyê parêzgeha Duhokê bûyn û rojane 600 tan gilêşê Duhokê zêde bûyn. Arîşê gilêşî yan kargeriya gilêşî peyda bûn ji kengî her ji 2014 wê ve ser ketin. Wek ku hemû qeyranê dî ew jî êk ji wan a ya bê beş nebû. Bi êk neqil dewrûberê 600,000 kes zêde bûn. Ev e wek wextekî dabûye ku her kesek nêzîkî yek kîloya gilêşî di rojane de dirust diket. Heger tu 600 kesa Dewrberê 600 ton nêtgilêşî rojane zêde dibûn. Yanî li ser ev hebû bargiraniyeka zêde li ser kargeha jêkçirakirina gilêşî her wesa ser kompaniyê komkirina gilêşî. Di niha de du kargehên jêkcudakirin û çareserkirina gilêşî li devera Kaşê li Duhokê hene, lê şiyanên vegirtina hemû gilêşî nînin û gilêş li derveyî kargehan tête avêtin û jîngeha deverê jî pîs dibît. Kaşê me du kargehê li wêrê heyn. Di qabiliyeta wan de ye sîh tanna her êk ji wana di saetekê de jêk va vêrîtin. Gilêşê çîte kaşê li parêzgeha Duhokê li senterê bajêrî şarewaniya Duhokê li qeza Duhok û Sêmêlê û kem kempê dewrûbera berê wan a yê gilêşê wan çîte kaşê û rojane dest saet heştî spêdê ta 24 demjimêra ew kargeh kar dikin, ev şeklekê şeftane. Lê ev kemiya gilê jî çîtin ji qabiliyeta wan a jî zortir e. Vîca ew cara welê dihêtin hindek gilê ji çîte ji derveyî kargehê û bi neçarî dihête definkirin. Di demekî de ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê parê gilêşê ji cihên bazirganî werdigirît, lê parê kompaniyên rakirin û veguhastina gilêşê eda naket. Ev e jî dibîte kêşe û dibîte egerê pîsbûna jîngehê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.